Ev heft sal in ku Behiya û malbata wê ji mala xwe ya li bajarê Serê Kaniyê reviyane piştî ku artêşa Tirkiyê û komên çekdar ên Sûriyê êrîşî bajêr kirin. Behiya ya 60 salî di şert û mercên dijwar de li gel zarok û neviyên xwe li kampa Serê Kaniyê li rojhilatî bajarê Hesekê dijî. Piştî salên dirêj ji koçberî û êşê, ew jî mîna bi hezaran malbatên Kurd ên koçber daxwaz dike ku vegere mala xwe. Ev heft salê me em ketin sala heşta, em li vî mixeymî dijîn. Ne av heye, ne karebe heye, em ji germa mirîne. Ne medrese heye, ne rê heye, ne textorek heye. Ana cara va gelek însan heyîn nesax in, textor tune ye. Riyê me jî mextû in, em nikarin derbas bin herin textora. Ev heft salê me em di van konan de, ji bo çi bi van konan de ne? Xelkê xerîb di malê me de ne. Kî di malê me de ne? Ma ji dewleta nehatin xaniyê me de ne. Dixwazin veger malê xwe. Em malê xwe dixwazin, dixwazin veger malê xwe bes e heya niha. Bi dehan koçberên Serê Kaniyê li ber avahiya parêzgeha Hesekê kom bûn û pankartên ku daxwaza vekirina riyeke ewle ji bo vegera malên xwe bilind kirin. Çend roj berê vîdyoyek li ser medyaya civakî belav bû ku komeke çekdar yên ku li malên koçberên Serê Kaniyê bi cih bûne, gef li Kurdên koçber kirin û hişyarî dan wan ta ku venegerin bajarê xwe. Giş em koçberê Serê Kaniyê ne. Daxwaza me yek tenê ji hikûmeta me ye, a hikûmeta demkî li vir anoka muhafid ew ê dimesilîn. Em dixwazin derkevin dengê xwe bigihîn wî ev melefê nizûhê bisek xelas xilas bû. Sûrî giş vegeriyan ji bo çi em venagerin? Em dixwazin em vegerin bajarê xwe bi vegerek bi ewle, bi vegerek bi serbilindayî. Êdî bes e, bes e. Wela êdî em mirin. Wela ez ê her roj werim çalakiyê li ber deriyê muhafid dênim. Em ê konê xwe dênin û em ê çalakiyê xwe derxin heya me vegerî welatê me, bajarê me. Yani êdî em mirin bes, bes. Heya kînga? Tevî germahiya havînê koçberan li ber avahiya parêzgeha Hesekê xwepêşindana xwe berdewam kirin û daxwaz kirin ku parêzgar ji wir derkeve û wan pêşwazî bike û daxwazên wan werin bi cih anîn. Yani em wekî xelkê Serêkanê em îro daketin xwepêşandanekê ji bo em vegerin bajarê xwe. Rastî jî dê heft sal êdî bes e ji zor û zehmetiya em dibînin. Xelkê me di kampa de perîşan bûye, koçber bûye. Em hatine vê rekê li pêşiya deriyê muhafiz ku muhafiz derketa digotin ji xelkê me yê Serêkaniyê bigotin ma gelo ma em ne layîq in ku parêzgerê me, muhafizê me, berpirsê me derkevin pêşiya me gotina ji me re bêjin. Lê mixabin rê li pêşiya me girtin. Heta niha muhafiz em van jî dikine dernakevin gotina ji vî miletî re nabêjin. Yanî gelo ma heqê me tune em ne ji Rojavayê Kurdistanê ne. Ji bona vê yekê em wekî xelkê Serêkanî her tim li kolanan bin ji bo ku em vegerin bajarê xwe. Parêzgarê Hesekê Nûriddîn Ehmed ku ji Kurdên bajarê Qamişlo ye, tevlî xwepêşandaran bû, li daxwazên wan guhdar kir û derengketina vegera koçberên Serê Kaniyê bi misogerkirina ewlehiya wan berî vegerê ve girê da. Bêhtir dereca yekemîn jî nehya emnî ye. Nehya emnî ku temam bibe û hakimiya tam çê bibe ji emin re û li wê dirê jî ew malê li wê dirê li hundirê bajêr ew jî vala bibin. Kesên di wir de jî koçber hene em wa derxin ew nake wê demê ev na herin serbilindayî û herin bajarê xwe û cih de rola xwe bidîzin jiyana xwe yî tebîî bikin. Li gorî raporek ji Ofîsa Netewên Yekbûyî ya ji bo Koordînasyona Karûbarên Mirovî OCHA, êrîşa Tirkiyê û komên çekdar ên hevalbendên wê li ser herêma Serê Kaniyê û Girê Spî Di sala 2019 de bû sedema koçberbûna zêdetirî 100,000 kesan ku piraniya wan li parêzgeha Hesekê bi cih bûn. Di heman dem de 12,000 koçber jî li Herêma Kurdistana Iraqê penaber bûn. Piştî heft salan li bendabûnê, Behiya û neviyên wê li kampa Serê Kaniyê li benda îro ne sibê ragihandina vegera wan bo malên xwe. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Hesekê.